Ez û yarê aştî berî 40 sal me yar xwest û bixeyt got sêwiya nakim. Me got baş e û bûm xwenda, me got vê car got qurba ma nizanî ku ti carî birçîya nakim. Gelek baş e û bûm seyda, me rî û cibe wergirtin, got seyda ma nizanî ez mela û sofiyan nakim. Me got baş e û çûm bajêr ketim zindan û sêlûlan, bi keng got ma nizanî ez ti carî girtiyan nakim. Me rih û cibe avêtin û me got îcar tu nabê çi, got seyda ez misilmanim ti car êzîdiya nakim. Me got baş e û çûm Bexda me ders gotin, me got îcar kenî û got nizanî ez ti caran feqîr û xwîniya nakim. Me got baş e nihava me qelabendê Swêyda me dibêjî çi, bixeyt got ma nizanî ez ti caran dirziya nakim. Me got baş e li Şamê ma me li zindana mezê girtî, got seyda ma nizanî ku xerîb û şamiya nakim. Me got baş e te ez kuştim were ser min bes e horî, got seyda ez nehorî me mirî û kuştiya nakim. Me got carek tu guh nadî li ah û qîr û nalînan, got heta Kurd nebî serbest bi ah û zariya nakim.